Li ser piştevaniya berdewam a Amerîka li YPG'ê Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya dibêjît, Bêhîvî bûyne ji siyasetên Amerîka hember Sûriya û qeyrana koçberan. Îdara Amerîka jî dilgiraniya xwe arasteyê Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya kiriye li ser desteserkirina rojnamevan û perlemantaran ji layê hikûmeta Tirkiya piştî kudeta 15 Temûza borî û daxwaz jê kiriye dumahiyê bi wan kiryara bînîtin. Hevdem li gel binpêkirina mafên mirov û berteskirina azadiya rojnamevanî li Tirkiya, nakokiyên Enqere û Washington li ser dosyeya radestkirina Fethullah Gulen, Serokê Rewta Xizmet berdewam e. Tirkiya çend careka daxwaz ji Amerîka kiriye, Gulen ku li cem Erdogan tometbarê serekiyê kudeta Tirkiyeyê radest biket, lê Washington daxwaziya Tirkiya piştguhê xistiye. Bi egerê piştevanînekirina Tirkiya di şerê dijî DAIŞ li Sûriya di niha de, alozî û nakokî li ser peywendiyên navbera Hevpeymaniya Nêvdewletî û Enqere dirust bûyne. Di demê borî jî de Tirkiya tekîd kiribû ser wê çendê hêzên serbaziyên wan rolê serekî di azadkirina bajêrê Reqe û Bab li Sûriya dê hebîtin. Êkadî ji wan doseyên ku nakokiyê xistîne navbera Enqere û Washington, piştevanîkirina îdara Emrîka li şervanên Rojavayê Kurdistanê. Her çende Tirkiya daxwaz kiriye Emrîka harîkariya serbazî pêşkêşî şervana neket, li gel wê çendê jî Emrîka şervana bi hevpeymaniya serekiya xwe dizanît li Sûriye û niha jî di operasyona Reqe de piştê pê girê det. Doseya harîkarîkirina terorîstên DAIŞ ji layê Tirkiya ve li cîhanê deng vedaye û wê çendê jî dilgiraniya zor li cem Emrîka durist kiriye. Çunkî Emrîka serkirdayetiya hevpeymaniyê dike dijî DAIŞ, lewra çêdbî Trump fişara zêdetir bêxîte ser wan welatên harîkariya terorîstan dikin. Van nakokiya wer Recep Tayyip Erdogan kiriye bêjît bêhîvî bûn ji siyasetên Emrîka hember Sûriya û qeyrana koçberan û aşkira kiriye hemî doseyan dê li gel Trump gengeşe ket ku berî niha neşiya li gel Obama êklayî biketin.